Cinavkên Kurdî û wateya wan a dîrokî û civaknasî. Dagistan payçû. Mijareke divê ku zêdetir li ser were sekinîne. Di heman demê de jî nîqaşan re jî vekiriye. Ku lêkolînên pêwîst di ser werin kirin, heya astekî davêrebûna dîrokiya civaka Kurd de jî dibe ku ramanên zelal di hişê civaka Kurd de bide der. Her wiha ev mijar ji bo pêkvehatina ziman ji xweberiya dengane yan di pîvaneke hişî û biçandê re pêk hatiye, bêhtir bibe mijara lêkolînên bi çawanî girîng e. Her çi qastinava zaraveyên Kurdî de cudayî xwe bidin der jî, bes ev tevahiya mijarê ji hevdû cuda nake. Di kurmancî û zazakî de cînavka ez xwedî rasteke dêrîn e. Di mîtolojiyên Kurd û arî de ji bo hebûna destpêkê jî bikar hatiye. Azî di hin herêm û serdeman de dibe adî jî, di heman demê destêrke jî. Di bawerî û çandên asîmanî destêrk û ronayiya ku hatiye hebandine jî. Êziyê ku di êzdiyan de xwedayê jî bi vê ve têkildar e. Divê ku navê İsa, azî jî bi vê ve têkildar be. Sedema ku wekî cînavk ji bo kesa yekemîn bikartê jî bi vê ve têkildar e. Çawa ew hebûna destpêkê nîşan dide, bi heman awayî di ziman de jî ji bo kesa destpêkê bikartê. Bi heman awayî gava yekî got ez, ew xwe bi nîşaneya destpêkê ve jî girê dide. Ev nîşane destpêka raman, çand, civak, bawerî û hemû pîvanên ku civak li ser pêk hatiye û pêş ketiye dide nîşan. Di soranî û koranî de li ciyê ez min bikartê. Min baweyê tewandî kurmancî û zazakî de jî heye. Peyvên ez, man, maz da, maza ku di dîrok, bawerî û zargotina Kurdî de gelek girîngin, divê ku ji bo vê têşeyî bikar hatibin. Dibe ku ez paşê wekî têşeyeke çandî û bawerî di kurmancî û zazakî de xwe dabe der. Lê berova jî wê jî gengaz e. Cînavka duyemîn tu, ti, to, te di heman demê de hejmara du jî nîşan dide. Ev wekî nîşaneya dayîkê jî xwe dide der. Peyvên dê, da, ca, day, dayê, dayîk bi vê nîşaneyî ve têkildarin. Ev peyv di heman demê de dêwateya cih jî. Ku ji xwe dayîk nîşaneya cih û were. Helbet bi demê re dengnasî û dengsaziyên ziman rastî guherînên domdar hatine ku ev pêvajo hîna jî didome. Lê çawa ku divir de nîşaneyên mîtolojiyê yên afrîneriyê di ziman de dixuyin, bi heman awayî ev jî tê hişê mirov. Gelo cînavka ez, mi, min ji bo cînivkên neçîrvan an jî koçer, cînavka tu ku cî û dayîkê nîşan dide jî piranî ji bo çandiniyê rastên pêşengtî lîstine. Li vir pirsa zayendî jî xwe dide der. Hege destpêk mê be dê ev bi çi awayî were destkirtin. Lewre peyvên mê, ma ku ji bo ramana qewmên neolîtîk û beriya wê bikartîn, di zimanê Kurdî de dayîkê nîşan didin û di heman demê de jî cînavka yekemîn min mi ye. Lê ev bi qasê Kurdî nebe jî di zimanên din de jî heye. Xwedayan jî mirê pêşkurt û ariyan bi navê Diyaz, Dayza, Deza, Dewo jî dibe ku vê cînavka duyemîn ve girêdayî be. Ev di heman demê de dualîzma ku di çand û baweriyên Kurd de têkilî û wekêviya jin û mêr, nêr û mê, xwedî rastên girîngin jî radixeber çavan. Cînavka sêyemîn di tevahiya Kurdî de xwedî rewşa herî belav e. Ji hejmarên cînavkê bigire heya awayî bikarhatinê ew wisa ye. Dibe ku ev cînavk ji kilanê derbasbûnê hozê jî rave bike. Yan ji li gorî civaksaziya wê demê zêdetir bûbe xwedî rist. Di zimanê Kurdî de wekî di zazakî de a, o, ew, hin mînakên wê yên bindevokî jî hene, di kurmancî de ew, wê, wî, di goranî de a, o, ad, ade, adê, ew, cûreyên bindevokî hene, di soranî de jî ew. Van cînavkan di hevoksaziya Kurdî de xwedî rastên jêçûyîne û bi qasî cînavkên din çalak qertafên cînavkî nakirin. Her wiha di çand û baweriyên beriya dînên yekxwedayî de jî siyalîzmê dînin ziman. Dibe ku di nava xwe de serdemên kuhoz, komên mezin pêkanîn û mîkrobajarên destpêkê ku têkiliyên civakî li gorî wê sestin jî bîne ziman. Ango di ziman de jêçûyîbûna van cînavkan bi tenê rastlêhatina ji ber xwe ya dengane yan bi rewşên pêşveçûyî yên civakî, çandî, bawerî û her wekî din ve jî têkildarin. Ve bijêrka duyemîn hîna zêde nêzî rastiyetê. Sedema ku di Kurdî de cînavka sêyemîn ew qas jêçûyî, ji aliyê dengnasî, dengsazî ve şevcuda zêde û her wekî din divê ku bi pêşveçûn û qewmînên dema xwe ve girêdayî be. Ev rewş vê pirsê tîne hişê mirov. Gelo mirovan beriye cînav bikaranîne? Hinek zimanzan cînavkan wekî teşeyên paşê rave dikin. Lê dibe ku ev berova jî be. Lewre mirov di wê çawaniyê de nînin ku di serê serî de navan her tiştî bikin. Hege wisa be gelo mirovan karibûye di serî de 6-7 cînavkan bikarbînin. Dibe ku nikarîbin.
برewşa çawaniya hejmarî û çandiya civakî re divê ku cînavk an hatbin dîtin an ji hejmarê wan zêdetir bin û li gorî ramana vê nivîsê jî wateyên çandî, civakî, bawerî û her wekî din li wan bar bibin. Balkêşa ku van cînavkan ji aliyê peyzanî ve navê xwedayên dînên salîzmê di xwe de dihewînin. Aw, awa, awa, ana, îna gelek mînakên wê hene. Cînavka çaremîn di Kurdî de xwedîristeke taybet û pircimar e. Her wiha di hemû zaraveyên Kurdî de jî ji bilî hin awayên deng nasî jî bi yek deşeyî bikartê. Wekî ma, zazakî, em, me, kurmancî, emê, soranî û goranî. Bi tenê dengderên wê di zaravayan de rastî guhertinan hatine. Ev cînavk çaralîzma ku di civaknasiya Kurd de xwedîristeke girîng e jî dîne ziman. Hejmar û peyva çar di ziman, bawerî, çand û civaknasiya Kurd de gelekî girîng e. Wekî bi wê bi vê giringiyê îro jî gelek aliyan ve bikartê. Ev cînavk dibe ku demên çand û baweriyên ji zervanîzmê bigire heya mazdêzm û zerdeştiyê nîşan bide, di wan deman derrista wê zêdetir pêşketibe. Di ziman de yeketî, diyarbûna çand û bawerî û civaksaziyê tîne holê. Lê dibe ku mirov vê demê hîna jî baş de bibe. Dibe ku ew yekbûna mîtolojî ya dema qewmê ma, mê jî rave bike. Ev cînavk di nava xwe de ramaneke girîng a yekîtiya çandî dibe ku aborî, bawerî, zanistî, civakî û her wekî din jî bihewîne. Di hemû zaraveyên Kurdî de yekbûna wê dibe ku bi vê pêşveçûna civakî ve têkildar be. Serdem kîjan dibe bila bibe, lê risteke bi vî awayî ya vê cînavkê dibe ku hebû be. Cînavka pêncemîn ku pirjimara pêncemîn e wekî taybetmendiya kitbûnê yan jî bi rewşa serdemên xwe ve têkildar, di zimanê Kurdî de ji cînavka çaremîn cuda, xwedî rewşên cuda ye. Dibe ku li gorî pêşveçûnên civakî û çandî di navbera derketina pêş a van cînavkan de yan jî girtina ristên pêşeng bi hezaran an jî bi dehan hezar sal hebin. Ev cînavk di kurmancî de hûn, we, di zazakî û goranî de şima, şime, di soranî de ew ye. Her wiha cudayiyên bindevokan jî divê ku li ber çavan werin girtin. Hûna kurmancî tê wateya ronahî, roj, kom û her wekî din. Dîsa wekî an, on, ana jî di Sümer, Hûrî û hin ariyan de navên xwedayên demê ne. Yekbûna xweza, civak, feza û her wekî din nîşan didin, şima jî tê wateya stêrk û ronahiyê. Bi dibetiyekê him nasnavên pêşeng û pîrozên civakî ne, him jî navê xwedayên demê ne. Bi navê Şamaş, Şama, ê xwedayê mîtanî, gotî ve têkildar e. Wekî şah heya vê demê jî di nava ariyan de nasnavê mîran e. Tê wateya coş, ronahî, ken, şahî û her wekî din. Wekî ku civaksazî û civaknasiya serdemên eşîr û konfederasyonên eşîrî di ziman çand û baweriyan de tîne heşê mirov. An ku ev cînavk di vê serdemê de zêdetir rista pêşengî û serhildaniyê be. Di soranî de wekî êwe derbas dibe. Divê ku nezî hûn, win, weya kurmancî be. Xwedî rewşeke darîştî ye. Bi cînavka sêyemîn ve têkildar e. Cînavkên şeşemîn di Kurdî de li gorî pirjimarên beriya xwe him wisa zexmînin, him jî xwedî rewşên darîştî û xweser e. Di kurmancî de ew, an, di zazakî de ê, ên, goranî de adê û di soranî de wan e. Dîsa mînakên wan ên bindevokî jî xwe didin der. Di Kurdî de dengên ê, a, we ku van cînavkan pêk dînin xwedî wateyên nediyarin. Ev cînav ku xwedî ristên dawîn ên pêşveçûna ziman di rexê cînavkan denin, bi heman awayî dibe ku van dengên xwedî wateyên kêm diyar an jî nediyar girtibin. Lê bi ramana bijor ve têkildar, piranî, pirjimarên cînavka sêyemînin û di hemû zaravayan de. Ew jî dikarin wekî nediyariya pêşerojê yan jî dema fire a ku em jî di navê de ne werin destnîşan kirin. Sedema ku şeş cînavkên sereke hene jî dibe ku bi ramana giyaneweran a hejmara gerdûnî, kozmîkiya şeşan ve têkildar be. Dîsa awayên wan ên tewandê ku di hin zaraveyên Kurdî de hene jî hejmarên nîşaneyî û pîroz ên şeş, dozdeh ku dozdeh meyên salî nîşan didin ve têkildar bin. Ev hejmar xwedî ristên serdemî yên afrêneriyê ne jî ku cînavk bi vê pêk hatin û pêşveçûna xwe afirandina jiyanê wekî nîşaneyên deng û têgînî radixin ber çavan. An jî wateyên bi vî awayî li wan hatine barkirin. Cînavkên din, piranî pêkhateyên cînavkên kesane ku li jor hatin destgirtin û hin peyvîndin ên têkildarin. Li Kurdiya ku zimanekî pêkhatî de ye, bingeya hêma piraniya peyvan diçe yek xalekî ku ji bo cînavkan jî ev derbasdar e.